لە گوندەوارێ ئیدلبێ و پشتیک و ئارتێشە ئازاد باژارێ جسر الشغور ڕێزگار کرد دۆ فرۆکەیەن ڕێژیمێ کۆمکۆژیەک لور پێکانین هەروسا هینژێ دەرێ مەیدانی دانە دیارکردن کوفرۆکەین ڕێژیمێ ماڵێن وڵاتیان یەن لە دەردۆرە ئاڤاهیە ئەولەهیە لەشکەری ببەرمیلێن تەقینەر ئارمانجکردن و دە ئەنجامێدا سی کەسێن سڤیل ژیانە خۆش دەستدان دە هەمان دەمێدا ئوبەریە کو لەشکەرن ڕێژیمێ ji bajêr vekşin wan 23 welatiyên sivîl bi dar vekirin. Li gundewarê Hemayê li Rojhilatê bajarokê Selhe bi hînjê derên artêşa azad ragîhandin ku firokeyeka modêla Kamov 25 ya rejîmê hate rûxandin. Herûsa û li gorî ku hate ragîhandin ku ketîbeyên artêşa azad ew firoke bi mûşekan armanc kirin di dema ku ew ji balafirxaneya Hemaya leşkerî difiriye û di encamê de hemû karmendên vê firokeyê hatin kuştin. Hevdem li gundewarê Hemayê odeya operasyonên Sehlilgab di daxuyaniyekê de ragîhand ku hêzên wê û piştî ku bajarê Cisrişuğur hate rizgarkirin 21 rêbendên rejîmê yên li navçeya Sehlilgab û girên Wasit û Zeqûm 21 rêbendên rejîmê yên li navçeya Sehlilgab û girên Wasit û Cezûm kontrol kirin û li gorî hînjê deran ku rêbendên giring ji nav wan yên Sewame Mensûr, Sermaniyê û Elkemp. Li gundewarê Himsê hîn çavdêran dane diyarkirin ku doh leşkerên rejîmê avahiyeke sivîlan ya li bajarê Erristin bi mûşekan topbaran kirin û di encamê de jinek û zaroka wê jiyana xweş dest dan û bi dehan birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarokên Derfûl, Dêrmelê û Zehferanê bi hejmarek êrişên asîmanî armanc kirin û li gorî ku hate diyarkirin ku hejmarek kesên sivîl birîndar ketin û gelek ziyanên maddî li wan deveran çêbûn.